Zozan Elûş, rawêjkara rêkxistina de facto ji Qeter ji Dewha li gel min e ku ew jî beşdarî kon wê forumê bûye. Zozan xan bi xêr hatî. Te li axaftina Ehmed Şera gudarî kir, te axaftina wî çawa dît? Dem baş Dilbixwîn ji te re û ji hemû temaşevanên Rûdaw re. Bi rastî hîro sê mesajê cuda di peyva Ehmed Şerî de reîsê Sûrî de hebûn. Yek ji wan qala mirsela Elewiyan kir. Di du behsa ku wê mentiqakî mezûl sîlah bê sîlah li cenûbê Sûrî nêzî Îsraîlê tune bin behsa wê jî kir. Sê jî qala hîstoriya xwe yanî rewşa xwe yê 20 salan çawa ji te şer kiriye. Fe sê mesajên nû hîro di ewa wî de hebûn yanî di axaftina wî de hebûn. Ê baş e merî zanibê ku wî bi xwe xwestibû bi şeklekî taybet ku were vê konferansê. Yanî ew bi xwe berî sê çar rojan di ejindê de tune bû. Behsa pirsa Kurd hate kirin li wê derê ji aliyê kesên ku beşdarî wê formê bûne. Mesela Ehmed Şera qet bal kişande ser Bakurê Rojhilatê Sûrî yan jî navçeyên Rêveberiya Xweser? Na, wî bi xwe qala pêkhateyan kir. Lê gorî me bihîstî di civînê muxleq de, di civînê girtî de ê ku hikûmetê çêkirina behsa îtîfaqiya dehî Azarê hate kirin. Her wiha me jî di hemû panelan de behsa îtîfaqiya dehî Azarê kir. Me hewl da em bidin xuyakirin yan jî em şerh bikin ku ev îtîfaqiya ji halî Qesedê de, ji xwelî xweserî de heta niha çi ji wan hatî xwestine. Hatî kirine. Halê din ê ku ji hikûmetê tiştê ku ji hikûmetê tê xwestin heta niha ji wî halî de nehatî kirine. Lê Heqan Fîdan gelekî behsa behsa Rojhilat û Bakurê Sûrî kir. Aha çi got meselen? Tu di li gor min dît tu di rêza li pişt Wezîrê Derve yê Sûriyê Esad Şîbanî de rûniştibûyî. Tu beşdarî panêla Hakan Fîdan jî bûyî. Çawa behs kir Zozan yanî bi çi rengî behsa Bakurê Rojhilatê Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê kir? Belê yanî ez bi xwe hinekî surprise bûm ji min re ino ew ciya ji min re danîbûn yanî ser reqema nav û ew li wê derê yanî li paş serokê wezîrê derva. Heqan Fîdan yanî di axaftina xwe de ê one to one interview yanî hemû yanî gelek ji axaftinê xwe ser mersela Sûrî bû. Vê carê Heqan Fîdan zimanekî cuda bi kar dianî. Yanî meselen bi îngilîzî digot em dizanin entegrasyona pênce 60,000 însan ne wê hesaniyê ye. Ê ku em dixwazin Kurdê ku ne ji Rojava ne ji Sûrî derkevin ji wê nêv Qesedê de. Tiştên tîqenî ê teknokrat ê lojistî wê êdî Qesed û hikûmeta a demkî bi hev re nîqaş bikin. Yanî zimanekî wilo hatibû. Lê min hema bihîst ku li vê derê hinek panelê girtî jî hebûn Dilbixwîn. Wî gotibû yanî hemû hewldanê me niha ku tiştekî şer di Sûrî de dernekeve ji ber ku ev biryarekî duwelî ye. Yanî merselê şerekî nû di Sûrî de gerek dernekeve. Her wiha jî wê Tirkî hewldanê xwe bide ku tiştekî wilo yanî deam bike û yanî di Sûrî de were pêk anîn. Zimanekî. Bes gelekî yanî qala proseya aşitî jî kir. Li Bakurê Kurdistanê yanî proseya aşitiyê li Bakurê Kurdistanê di navbera wan û Birêz Abdullah Ocalan de. Belê, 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 belê. Baş e. Behsa rêkeftina dehê Adarê tê kirin ku tê îsrar kirin ew rêkeftin were cîbicîkirin. Her demê bar dikeve ser milê Hêzên Sûriya Demokratîk ku ew rêkeftinê pêk nayne. Li wê derê bi girîngî behsa pêkanîna vê rêkeftinê tê kirin Zozan? Yanî çawa behs dibe di kîjan astê de, di astê minority de ê eqeliyet yanî ê pêkhateyên Sûrî de ê tê nîqaşkirin. Meselen dema qala Swêde dibe, qala ehdathê ku li sahil çêdibin, heman heman re'sa qala dehî Azarê dibe ku hîro heqekî Kurdan heye bi giştî hinekî yanî hederê xwe bistînin, hinekî bi tirs bin. Yanî tiştê ku li Swêde çêbûne li sahil. Bi rastî dil bixwîn li environment wek îngilîzan gotiye yanî li bîa li amê ê ku me li Dewha de vê carê dîtî ji vê sibê heta hîro li ba Qetariyan yanî min şêwirmendê serokê ew ê wezîrê karê derve ê Qetarî jî taybet min dît. Min serokê ê Wezeraê Libnanê me taybet hinekî di deqan me min jê xwest ez hevdîtinekê pê re çêkim me dît. Yanî gelekê think tankerê ê Xelîcî, ê Siûdî, ê Qeterî, ê Îmaratî. Bi giştî hemûkî êdî hinekî fehmekî muşterek li ba wan çêbûye ku hîro ev îtîfaqiya gerek pêk were ji ber ku bê ku va îtîfaqiya pêk were Sûrî diçê cîkî ne gelekî baş. Yanî niha mentalîtê hatî guhêrtine. Niha ne mersele ino gerek em heqê Kurdan misoger bikin yan Bakur Rojhilatê Sûrî naa. Hîro di Bakurê Rojhilatê Sûrî wek tewazunekê lê tê dîtin. Yanî hîro cêşekî Sûrî çênabe ku bi Qesedê tê tune nabe. Hîro hewkemakî nû çê nabe û bi yanî sharing power çê nabe eger Bakur Rojhilatê Sûrî nekevnêkê û Kurd nekevnêkê. Baş e ew welatê. Gelekî ji min pirsîn. Zozan dema behsa ew ê dikin behsa dema behsa Qesedê dikin merseleyê jinan çawa tê behskirin? Yanî xelk meraq dike. Okey. Min dixwest wê pirsê bikim. Meselen tu weke jineke Kurd û beşdarî gelek platformê navdewletî dibî. Çalakî jî meselen li wê derê çawa yanî dema ku behsa hikûmeta nû ya Sûriyê tê kirin ku jin ji hemû mafan mehrûm in, bêpar in. Lê dema ku behsa HSD û YPJ û navçeyên Rêveberiya Xweser tê kirin ew platformên platformên navdewletî wê cudabûnê dibînin bi rastî? Taban gelekî yanî gelekî pozîtîf nêzik dibin û gelekî hatî şopandine û hîro jî gelek jinê Sûrî bi xwe eger tenê em ne international biaxivin gelek jinê Sûrî hîro dibêjin eger ev sîstemek yanî tevlîbûnek xweserî çê nebe di hikûmeta Sûrî de yanî me dît rewşa Sûrî wê wê çawa be ye. Yanî gelekî qala wê merselê bi rastî bi rastî dibe di asta Sûrî de û di asta international de jî hinekî behs behs dibe. Baş e. Çiqas girîng in Zozan? Meselen ev formên weke vê forma Doha gelek formên din çêdibin. Bi rastî li derveyî Sûriyeyê mebesta min. Çi li Ewropa be çi jî li welatên Rojhilata Navîn be. Çiqas girîng e Kurd di wan forman de beşdar bibin? Belê. Xwedê gelekî girîng e. Yanî çima girîng e? Mersele ne tenê hebûne û em çend risman bigirin û herin ne wilo ye. Tu li vê derê gelek misinformation tu re sererast dikî. Tu hewl didî înformasyonê baş bidî. Tu hewl didî yanî narrative ê serdiya şemal we şerq Sûriye tu şerh bikî ku hîro di Sûrî de ne tenê muntasirek heye, ne tenê Ehmed Şerê muntasir e, ne tenê Yani cihetek tenê di muntasir di Sûrî de hene, Qesed muntasir e û Ehmed Şerê muntasir e. Her wiha jî her di gerek li hev bikin û Sûrî çima yani çima girîngiya hevkirina Qesed û hikûmeta Sûrî di kîjan astê de muhim e? Ne tenê di astê hiqûqê Kurd de yan jî di astê yani ew ê rewşa Kurdî de na di hemû astê di Sûrî de bi giştî hîro eger ev îtîfaqiya bi rê çê nebe û tetbîq nebe Herbek ehlî nû çê bibe, rewşa Sûrî yanî îstiqrara Sûrî wê tesîre Libnanê bike, tesîre Tirkî bike, tesîre Iraqê bike. Û bi rastî jî em di va deran de gelekî zeîf in dil bixwîn. Çima em zeîf in? Ji ber ku mişkilakî me wek Kurdan heye em nizan tiştê xwe bibêjin. Yanî em tim meselen mişkilakî min heye dema qala Bakur Rojhilatê Sûrî dibe yan Qesedê dibe tenê behsa şerê xwe bi ewê re dibe, bi DAIŞ re dibe. Na, întîsaratê Qesed xeyrî DAIŞ hene. Qesed ê yekemîn ê ku nîzama Sûrî, rejîma Sûrî ji welat bajarê xwe derxistine. Qesed şerê dijî DAIŞ kirî. Qesed 13 sal in emn û security vê mentiqê bi rêva biriye. Qesed gelek yanî çi dibêjin successful story xwe gelek hene xeyrî merselê ku şerê DAIŞ kiriye. Fe gelek girîng e li va derana were gotin û bi taybet Dilbixwîn. Ev sala yekemûn yekemîn e Dewha Forum dawetê ji me re dişînê. Çiqas ez diçim deran deh sal in ez hewldanê xwe didim ez werim Dewha. Û tim ji min re blokek heye. Yanî blok ne ji min tenê gelek xelkê wek min blok ji wan re heye. Vê salê tiştekî cuda heye. Yanî heta cî ku dane me cuda ye yanî asta ku me re danistan hinekî cuda ye. Fe gelek baş e û em dawet xelkê dawete Bakur Rojhilatê Sûrî dikin em bên werin bi xwe bibînin bi xwe mutabaa bikin. Yanî meselen hîro cîhetek duwelî ji min re got ku Emêrkiyan ji me xwestiye ku em dîrasakê çêkin çima entegrasyona Qesedê bi cêşê nîzam re cêşê nû re zehmet e logistically yanî ne tenê mersele ino bixwazê Qesedê yan nexwazê. Lê gelek astengîn ê tîqenî hene, gelek astengîn lojistî hene, ê fikrî hene, ê mentalîtî. Fe xelk dest pê bû di asta yanî di asta international de dest pê bûn bifikirin çima zehmet e û çawa em alî bikin. Belê. Gelekî baş e û gelekî jî spas Zozan Elûş, rawêjkara rêkxistina De Facto ji Qatar, ji bajarê Dewha. Ji Foruma Dewha. Zor spas.